وەکی گوتی زانین دنهێ جوتمێدا پێنگاڤ ji bo azatiya fîzîkî ya rêberapo û çareserkirina pirsgirêka Kurdî pêngavek hat destpêkirin bi tevlîbûna heftê û çar aliyên siyasî civakî rewşenbîrî û her wekî dî li cîhanê hat naskirin û hat belavkirin. Her wiha li Bakur û Rojhilatê Rojavayê Kurdistanê jî piştgiriyeke pir xurt ji hêla Kongreya Starva ji vê pêngavê hat kirin. Li ser wî esasî gelek çalakî, gelek kar û xebat hat meşandin ji bo azatiya fîzîkî ya rêberapo bê pêkanîn. Di nav wa kar û xebatên pir giring da, pir dewlemend bed da, pir fereh da nivîsandina nameyan ji bo rêberapo bû. Ji xwe berî niha jî nama berî 2 sala nama ji bo rêbertî hatin nivîsandin ji hêla hemû jinên ku diriya fikr û felsefeya rêberapo de zincîrê koletiyê qedandin, kirasê tarîtiyê li ser xwe rakirin. Nama hatin nivîsandin ji ber ku rêberapo kesê yekem e belkî di dîrokê de got dest avê destê jinê pêre bû heval, pêre bû alîkar ji bin koletî û zordariyê derxist. Îdeolojiyeka pir giring got xwe li ser bidê avakirin, xwe bidê pêşxistin, xwe qurt bike, welatê xwe ve girêdayî bê, nifşekî demokratîk û azad ava bike. Diyarê jinê kir di heştê adarê de. Ji bo ênakê ji hêla hemû jinên got di her cihî de di her deverî de kar û xebat didin meşandin. Name hatin nivîsandin di va nameyan de li gorî fikrên xwe, li gorî hestên xwe, li gorî xewn û xeyalên xwe anîne ser ziman di rûpelan de nivîsandin bi hestên pir germ, kelecaneke pir xurt namê xwe nivîsandin ji xwe di nameya de diyar dike hezkirina jin, fedekariya jin, hewldanên jin ji bo azatiya fîzîkî ya rêberapo baş di wan namaya de tê diyarkirin. Her wiha bilîndkirina asta berxwedan û têkoşînê ji bo azatiya rêbertî jî tê de hat dayîn. Ji hêleke dîve ji hêla zarokan ve jî pir nameyên xweş xemilandî xêzkirî bi wêneyên rêberapo, bi wêneyên çîçek û beybûnan, bi wêneyên zarokan got zaroka wêneyên kesayetî bixwe di nameyên xwe de çêkiribûn hatin nivîsandin. Ew hestên zaroktî, ew hestên pak û paqij li gorî zaroktiya xwe, li gorî fikr û hezkirina xwe ji rêbertî re bi awayekî rast û dirist zarokan nema nivîsandibû. Ew name jî bi hejmareka 12,000 nama hat nivîsandin paşê wekî rêxistina jin bi navê ji deriya dilê me re pirtûk hat çapkirin bi zimanê Kurdî. Bi rastî vê pirtûkê dengekî pir fereh, pir xweş da. Ji bo ênakê niha em careke dî amedekariya dikin ji bo em çapa duyemîn ji pirtûka deriya dilê me re em amade dikin. Em her wiha em nameyan ji hemû jinên ne tenê jinê Kurd yani belkî carekê bi zimanê Kurdî hat çapkirin. Lê vê carê wê bi zimanê Kurdî û zimanê Erebî jî wê bê çapkirin. Ji bo ênakê hezirî têkirin ji bo çapkirina çapa duyemîn ji vê pirtûkê dîsa jî herkes hem zarok hem jin hestên xwe, xewn û xeyalên xwe, xwestekên xwe, pêşeroja xwe bi rêberekî azad re çawa bi hev re jiyan bikin li ser xakeka demokratîk dibin sîstema netewa demokratîk got projeya rêberapo bû çawa bi hevdû re jiyan bikin tên kirin, tên nivîsandin û xewn û xeyalê wan kesên govan nameya dinivîsin ku ev hestê we bigihêjê rêbertî. Rêbertî va nameyan bixwêne lê wekî ku em dizanin dewleta Tirkî faşîst got ev 26 sala rêberapo di encama komployeka navdewletî de dîl girtina
وناهێلن گۆ يعني ئازاتی يعني فیزیکی ئازاد بە هەروها زیدەی سێ ساڵنجی قەدەخەکردنا هەردیتنێ بماڵبات و پارێزەر و ڕاگەهاندن و حتا ڕێخستنا سپیتی یاکۆ پەیوەندیە وێ بە رێبەرتیرە یەکسەر هەیە و گەرەک لەسەر کار و خەباتێ گرتیگەها و بتایبەت ji بۆ رێبەر ئاپۆ بسەکنە و چارەسەریە ببینە یعنی ئەبژی تێواتەیە هەفگرتناوێ و بریارداریاوێ بێ بریارداریە با دەولەتین هەگەمۆنی بە گرێداییە ئێش بۆ وێناکێ یعنی خەون و خەیالی با کەسایە کۆ ئەف نامە بگهێژن رێبەرتی وان نەمایە بخوینێ و تەبلیڤا خەون و خەیالا ببە و ئەف خەون و خەیال وی پێک وەرن یعنی ئەف کۆمپلۆوە ناودەولەتی وی تێک بچە ji ber ku nete rêber ab û nema rêberê gelê Kurd e bûye rêberê hemû gelan îro fikr û ramanên rêber ab û belavî hemû cîhanê bûye îro hemû kesên azadîxwaz kesên demokratîk heger rêxistin bin heger partî bin heger kesên rewşenbîr bin heger kesên feylesûf bin heger kesên azadîxwaz bin الهمبر في كومبلوي دسكنن والهمبري وانا برتكين باش تين ديار كرن دي في بين جافا جبو ازاتيا فيزيكي و چارسريا برزغريكا كورد جلك جافن ارينين تين افيتن ام دبينن هر گوديچا اسوين في بين جافي برفره درتبن خودك هيجن هر كسي خودك هيجن حمد دبره حمد سينور ايدا درباس كرنا چاوا فكر و رامان ريبر اب و حمد سينور درباس كرن ji girtîgeha Îmralî gobû dibistânek ji hemû cîhanê re îro ev pêngev jî xwe berfereh dike û di dema pêş de di vê sala 2024 de hemû hewildan wê bên kirin da ku bibe sala azatiya fîzîkî ya rêberapo niha jî yani me got jî me goberê me pirtûk çap kiriye û careke dî jî nama ji mer tên ji bo got em çapa duyemîn ji vê pirtûkê çê bikin û em dibêjin bi taybet wekî jin tim û tim em ê li ser piya bin tim û tim em ê çalakiya debin tim û tim em ê dagirkerî binpêkirin koletî em ê red bikin em ê her tiştî bikin ji bo azatiya fîzîkî ya rêberap û pêkwerî